Hunergeha Welat jî amadekariyên klîpeke nû dike ku dê di wê klîpê de destana Derwêşê Evdî zindî bike. Piştî şeş mehan ji kar û xebatên li ser klîpê, dê Hunergeha Welat klîpek li ser destana Derwêşê Evdî biweşîne. Ev destan di folklora kurdî de yek ji çîrokên lehengiyê yên herî navdar e. Di naveroka destana Derwêşê Evdî de 12 siwarên kurd ên leheng bi pêşengiya Derwêşê Evdî li cî Osmaniyan şer kirin. Edûl jî evîndara Derwêş e, sembola axê û mêrnîşaniya kurdî ye ku divê ew siwar wê biparêzin. Derbarê vê yekê de endamên Hunergeha Welat ji Rojava TV re axivîn û diyar kirin ku armanca wan ji vê berhemê ew e ku kelepûr û mîrata muzîka gelêrî ya li Kurdistanê zindî bikin. Her wiha endaman diyar kirin ku dê klîpa Derwêşê Evdî di nava çend rojên pêşiya me de were weşandin. Derwêşê Evdê jî û him çend karên ku bên pêşiya me jî wê yek ji vê xeta hanê bi ku em karîbin tişta bi hêsanî nekin yanî ne wek strana ye. Dîmen çawa li gor dîmen dişixule. Tu çawa kari muzîkekê çêke yan jî tu efektina çêke bi rengkî nûjeyn û tiştekî ewqas dîrokî bijî. Ji ber wê barkî zehmet e, lêkolîn zêr divê. Fe hinkî me zehmetî tê dîtin lê ji alîkî dijî de tecrîba gelekî mezin e ji bo me em şebabê hunergehê. Li ser wî esasî jî me muzîka Derwêşê Derwêşê Evdê jî me çêkir bi bi diriya Mamoste Mehmûd re. Yanî ew ew riya hinkê dayî pêşiya me. Û her kes jî pê qanea ku karîbe tiştekî çêke bêhtir yanî ji ev muzîkên êgî derdikevin yan jî ji ji gotinên ê nebwêjeyî yan jî ji muzîkên êgî ne ji xeyal û û û rihê êgê lêkolîner bike yan jî çêke derdikevin. Fe bêhtirî xwe me me dixwest em em vê muzîkê efsaneyî çêkin û ew bigihînin milet yanî yan bigihînin temaşevan.